تافی وان همو پێکانینên bêexlaqî ku ji nirxên mirovahiyê yên li welatê Zeytûnê dûrin jî hêrsa wan ji rijandina xwîna mirovan derneketiye. Belê bi şev û roj li ber deriyê axayên wan yên kapîtalîst vala dikin ku ronahiya kesk bigirin ewlekarî û aramiya herêmên Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi meşên xwîniyên Erdogan êrişî navendên jiyanî, xizmetguzarî û binesaziyê kirina دا کو خلکê bi cih bikin dema ku em ji malên me koçber kirin da ku gundelî û kuştina li ser erdê belav bikin. Ji vir em xwendekarên keç û xortên Efrînê li zanîngeha El Şerq dibêjin ku yek ji zeytûnên dihemîn ku sembola aştî û azadiyê ye rojekê bêhêvî nabe û bêzar nabe û em ê yek kêliyekê jî bêhna xwe nedin lê belê heta welatê bav û kalên me rizgar bibe em ê li ber xwe bidin û hêza çekan jî ji terorîzma Türk û çeteyên wê nefret dikin.